Li bajarê Minbicê jî serok eşîr û kesayetî û xelkê bajêr kom bûn, tehdîdên Tirkiyeyê yên di derbarê êrişkirina li ser bajarê wan de şermezar kirin. Serok eşîrekî Ereb dibêje ew piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê dikin û li kêleka wan li dijî Tirkiyê jî radiwestin û ev dîmen taybet in ji Minbicê ji bo Rûdawê. Em hatine ji bo beşdariyê li gel birayê xwe yên eşîrên din bikin û bi wan re bi yek rêzê rawestin li gel encumena me ya leşkerî û li gel Hêzên Sûriya Demokratîk ku em ji DAIŞ'ê rizgar kirin. Da em li dijî dagirkeriya Tirkiyê bi hemû corên wê rawestin. Her wiha destwerdana hikûmeta Erdogan di karûbarên Sûriyê de bi giştî û di karûbarên bakurê Sûriyê de bi taybetî şermezar bikin. Tiştê ku li Girê Spî û Serêkaniyê bû, em rê nadin ku li Minbîçê û bajarên din ên Sûriyê bi giştî û bakurê rojhilatê Sûriyê bi taybetî dubare bibe. Em tekez dikin ku em ê li kêleka encumena xwe ya leşkerî rawestin. Ji bo rûbirûbûna çi êrîşeke dijminane ji hikûmeta Erdogan bibe. Eşîrên me jî wê di yek xendeqê de bin li gel hêzên me.